li doktor Kayu bigerin. Ji bo Kayu rojeke taybet bû. Him jî qasî ku zû hişyar bibe û ku amade bike rojeke taybet bû. Lewra nedixwest jî tiştekî bimîne. Kayu dixwest ji her wextî zêdetir başxuya bike. Ji ber ku bi tenha serê xwe li xwe giribû gelek şanaz bû. Nakil bin? Divê ez xwe amade bikim. Roj baş Kayu. Vakti rabûne. Wî Kayu, tu amade yî. Te bi xwe li xwe kiriye. Ez ê bi bavê xwe re herim kar. Wî, erê, ev rast e. Li ofîsa bavê te ne roja ku kurê xwe bînin kare. Aha. Çi? Xuya ku bavê te rabûye. Haydi were em rozî bikirin û taştî bixwin. Binê dayê ez taştê dixwim. Ez dibînim Kayu. Dikarim alîkariya te bikim. Tahma taştê li ser masê derdikeve. Ji her kesî ra roj baş. Dengê te pir komîk de bavo. Erê rast e. Bê filê min hinek xetimiye. Te zû xedat. Tu bi ku de diçî? Ez ê çentê piştê hildim. Ji ber ku wê Kayu bi bavê xwe re biçiya kar bêsevir bû. Apşi! Tamam Kayu. Tu qet baş xuya nakî canê min. Ez ê baş bibim. Jiyana min, dixwazî tu neçe. Îro rojeke mezin e. Bilêjine dayê. Hadi baba, em herin. Xatirê te rozî. Apşi! Tu başî ne wisa, tu bawerî? Ez başim. Xuyayê ku hinek agirê te heye. Tu îro neçî kar wê çêtir be. Ez jê nebawerim ku bavê te qasî ku biçe kar baş be Kayu. Xemgînim Kayu. Diya te mafdar herhal. Lê ez soz dedim. Ez çawa ku baş bibim em herin ciyê karîm tamam? Divê em herin bavo. Kayu gelek xemgîn bû. Lewra ev hefteyekê li bendî vê rojê bû. Şîrinê min, tu derkevî jorê bîna xwe bidî wê çêtir be. Herhal tu mafdarî. Ez dizanim ku tu xemgînî, lê canem hemû nexweş dikevin. Bavê min nexweş e. Ji bo zû baş bibe, divê em pir baş li bavê wê mêze bikin, temam? Tamam. Ez ê bavê wê kontrol bikim. Ji bo çi tu jî lê nafikirî ku ji bo başbûna wê em dikarin çi bikin? Tamam. Teddy, tu jî nexweşî. Divê tu jî razî û bê nexwe bidî. Agirê te pir ne zêde ye, lê bê şik dîsa jî heye. Ez ê herin dermanan bînim. Apşi! Kan binerin vir çi heye. Teddy jî nexweş e. Dibe ku em agirê wî jî bipîvin. Agirê wî heye. Ji Teddy re jî derman lazim e. Li wir bimîne bavo. Tamam doktor Kayu. Ez ê xwe qet tev nedim. Dayê, hewcedariya Teddy bi dermanan heye. Wî, ma te dîşî nexweş e. Fikrê herî baş em tişnan bidinê. Aha, ez ê bînim. Vay dayê. Aha, were niha jî em vana bibin ji nexweşê xwe re. Şuruba xwe vexwe bavo. Ew ê te baş bike. Bu Teddy jî? Baş e doktor Kayu. Em ê vexwen. Ku tu hemû şuruba xwe vexwî tu hî baş bibî. Kayu her tiştên li ser çûyîna ciyê karê bavê xwe ji bîr kiribû. Niha bi Teddy û bavê xwe re mijil dibû. Kêfa wî ji doktoriyê re pir hatibû. Gava mezin bibî tu dixwazî bibî doktor Kayu? Erê. Ji
بو باش به بالی کاریا باوی خودکم Ji bo başbûna bavê te bi te meriv dikare wekî din çi bike? از دزانم Tiştek hatı bu bira kayu ku di nexweşiya wî de xwe bê baş hîs kiribû. و باوی من به ویا خواهین چطور حیث بکه هات بیرامن افدا بو من نه از دکارم بتم باوی Ev خواه fikrekî baş e. Ji bilî wê mapîra te qerta derbasbûyînê jî neşandibû? اره امجو با باوی من شقرتکی چکم Çiman qerteke qeraseye derbasî bê çênakin û encamê nabîne? tamam باشه چه دقومه لور ev karta derbacı beyeye tiştek ku hewce deryam jê heye ve beşe men çekir rozi o diyamın jali karyamın kır Ah, ma te jî alîkariye kir gilîber man hatı khwahîn baş istiki babo çêtir e lê ne tam dibe ku sibê Nihaya herî giring hewcedariya bavê wê bi bîhinvedanê heye. ez dikarim ji bavê xware çîrokekî bixwînim dayê ez ê pir kêfxweş bim Çima tu naçî kitêba ku di herî zêde jî hez dikî nayînî? Kayu dixwest ji bo bavê xwe çîroka herî xweş hilbijêre. codkar biram Wextekî bi navê Cotkar Brown cotkarekî hebûye. Cewlekekî Cotkar Brown û gelek heywanê wê hebûne. ma tu hemen razayê babo hê na lê xewa min tê acele bike dayê xewa bavê min tê hadi Hinek ji wan heywanan dibêjin mı? Hinek ji wan dibêjin me? Hinekîn dibêjin miyav? Di alîkariya Doktor Kayu, Rosie û dayika wan di nav demekekîn de bavê wan ji nû wê baş bû û Kayu bir roja gurê xwe bînin ofîsê. Kayu rîtmê qefalt. Tu tiştekî nikaribû kasî çûyîna parkê Kayu bextewar bikire. ez ê pêşiya xwe hol bikim paşe bişemidînim paşe Hırçı min aha Rosie Spas Kayu, tu yekî gelek ku barî. denge müzik e Kayu berê li parkê qet dengê müzikê nevîstî bû û merak kir gelo dengê müzikê ji ku dihat. lê binêr pîrê li müzikê dixin em dikarin guhdarî bikin Helbet Kayu. pêşê Kayu li müzikê guhdarê dike, bi Rosie'ye re direqise û wextê xwe pir xweş derbas dikirin. min ji vê strane pir hez kir Pir xweş e. Straneke ku min bi piyanoyê lê dixistanî bîra min. pêşê ez dixwazim hîn zêde lê guhdarî bikim Dibe ku em dîsa sibê werin Kayu. lê ez dixwazim ew niha müzikê xwe bidomînin Ma tu çîrokeke naxwazî. Bîra wî ferq kiribû ku Kayu hîn ji li müzîkşenên li parkê difikire. Bi rastî jî Kayu dixwest ku hîn zêde li müzikê guhtar bike. ez dikarim biceribînim Herhal divê ez gazê akordvan bikim. straneke lê xepîrê Wê tamam. Niha me çawa lê dixist? erê Aha wisa. wow Kêfa Kayu ew qas zêde ji müzikê re hat ku xwest ew jî tevlî bibe. lê binêr pîrê ez ku me dawurvan la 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 Bir
براستی هون هر دو جی موزیک هز دکن چما هون تبلی ارکستریا من نابن براستی؟ هلبت لهوجه داری به انستولمانین هین رند هنه Yerine kaç tane? چکر نوان هیسانه هندکارن سازا خو چه بکن Tiştek ku pîravî dixwest çêbike gelek bala Kayu dikişand. Ji bo alîkariyê sebir nekir. Ez dixwazim çekim. Ama bir veya çavat müzik çekim. باشه گاوا توی بهیجینی اوه دنگه خوش بزندی درخی جره دی بیجن مارکا Aa, ne haber? لی باورم دوی امبری قپا هاوی بگرم Lebanon Rosie, ez müzik çekim. Hezi. Tamam. Naha doramın hat Rosie. از جبو تجاهلته که موزیک تایبت چه بگم کایو Ji ber ku vê Kayu li Marakayê nexiste xeyal şikestî bûbû. Ji ber ku gelek bi keyf bû. Dixwazim li Marakayê bixim pîrê. ما تو باوری که تو نخوازی لغالته که دم بخی مثلا جیین مل پارقه دیتن Aha, ez dixwazim li defê bixim. نها کفچیان هلده او Ez dawelvanim. پر سرت لی نخطی و سری و بقطینی Wow. ایدی غالته و هر دویان جهیه Kayu ji dewola xwe hez kir. Dengê dawolê gelek xweş derdiket. نها گلی موزیک جانان ما هون دزانم به هفره لی خستنه دایا هری گیرنگ چیه او لحف دو گهتاری دکن به وی آوایی به هفره لی دخن تمپوی زافت دکن ده باشه دقیقی بسکنن بیشیه گهتاری بکن هن تفگرین دستler من یه جیر و جور دبینن گاوا دسته من لجیر به هن جی بمره دستان لحف بخن چاوا کتلیان دشقینن نها امورین خواه هلدن او بمن را لیخن گهتاری کرنه جبیر نکن بکشینه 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 دیجم ده هیدی هیدی بکیف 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 جیان گلک خوشه او گلک خوشه Kêfa Kayu pir ji vê mûzîka bi hevdû re hatibû. Lê difikirî ku ew jî heman wek mûzîkşênê li parkê lê dixin. Ji her kesî re merheba rojava çawa derbas bû. Kayu ji bo wextê xwe çawa xweş derbas kirine ji diya xwe re bibêje pir bêsêbir bû. Ben müzika xwe çekir dayı. Ma wê wisa kir. Ew çi ye Rozî? Ev Marakayê. û ev jî defa min e. Me bi alîkariya pîra min çekir. Wî gelek diyarek û we pir kêf kiriye. Guhtarî bike. Bekşine bekşine. Dicem de hêdî hêdî berîkan bekşine. Me li parkê dengê müzikê bî. û sibedî salê dixin. Em dikarin herin ji gerema xwe re. Ku karê pîra we tune be helbet. جبو من زوخه Gava Kayu fehm kir ku ew ê îro nikaribe li wê mûzîka li parkê guhdarî bike gelek li berket. وی افر خرابه لی هر حالا میکاربن تشتکی کو کیفات تجیوره بکن دبکو کنسرا ایرو هم بدن Tamam. نه حال من میزه بکن بکشینه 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 دجم ده هیدی هیدی بکف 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 جیان گلک خوشه Bekşine bekşine bekşine. Dicem de hêdî hêdî. Bekef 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 bekef. Yan gelek xweşe. Bekşine bekşine bekşine. Dicem de hêdî hêdî. Bekef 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 bekef. Yan gelek xweşe.